Çawa ye? Elhamdülillah gelek hoş. Hoş e? Gelek hoş Em elhamdülillah. çi bikin ev ser vêre? Xwedê veviya tu wekî tu dibînî Kurdistanê bike kîkêt spî xwe xemlandî kîkêt dikanî. Meviya em jî beyre dawîtek û demekê xweş biborîn gel hevala goviçkayî. Nal oh! Herî kişme cihê xwe da. Vê kêfxweşê bi xwe pelîtin ne ku wekû muşkilekê bi xwe çêkin yan îstekê yan xwe çêkin. Hatina befrê bîrhatinên berê. Tîn de bîra te carek. Bêşik têne bîra min lebanê ez bêjim te wextê befir têt bîrhatinin bo me. Xasadan berê befir zehmî hatin li welatê me û cihê gerhana li çola li çiya berê wesa bî. Çi bîrhatinên xebat û şoreşgeriya pêşmergatî li bîra te ne wekî befir diwarî û te ev rikeyek geşt û seyrana dikir Kurdistana ka te xebat jî dikir ku ev rike dibgehiyê. Bêşik ew ê jî tîn te bîra mirovî. Berê şoreşa Eylûlê xas em pêşmerge bîn em ji vêrê çûn bo heta menteqa Gilale û Qel'ezizê wan dira. Em çûn rêkên me befir bîn, baran bîn. Ew bîrhatin têne bîra me, ew xelk tê bîra me ew ê li wê li wê demê sarmayê em malê xwe da vet hewandîn û nan da me û em bi êk ji mala xwe dizanîn. Bêşik hemî bîrhatinin bo me. Eva me eva we birî zehmete ku gelek amaz bû. Ev rike armanca em ê digeheştînê. Pêdiviya di wextî de em çi bikin bi parastina van destkefta. Bêşik û bêşik vêt em êketiya xwe em wek miletê Kurd û xelkê Kurdistanê em êketiya xwe parêzîn da em bişên ne tenê van destkeftiya parêzîn. Divêt em van destkeftiya geşê pê bidîn çunku hîviyê me gelek vê mastirin ev ev rûke heye û ew xwîna welatê me xelkê me bo rêtî gelek vê mastir e jî ev ev rûke me bi dest ve înaye ve ne hîviya me ve qismekî hîviya me ye û ev henê jî bêşik wî ve jî. Xoşewîstan.